تانکرên balafirên asmanî mîna vê yekî hema hemû benzîna asmanî ji bo leşkerî Amerîkayê pêk tîne. Ev modela herî dawî tankera Boeing KC-46 Pegasus ya nû bi teknolojiyek hatiye kerestekirin ku ji aliyê dijmin ve kêmtir were xwanêkirin. Lê belê kêm xwanêkirin ne heman bi temamî nexwanêkirine. û ev pirsgirêkek gelek mezin e ji bo tankeran, balafirên bombeweş û jetên şêrker ku ew benzînê dikine. تانکرین مجبور کو او گلک به پاراستنن دوی اموان ji dûrpêça gefên dijberan biparêzin. Ev têwateya ku balafirên me nikarin herin heta herêmên dijmin berî ku ew vegerin. Divê ew li dûra xwe bizivrin û careke din xwe bigehînin tankeran. Generalê hêzên asmanî Kelton Everhart ji Voice of Americayê re got ku hêzên asmanî li ser çareseriyek ne asayî dixebite. من گوت که هم حوجه لازره کنه. دوام پاراستنا بالافرین خواه بکین. که تخمین بکن نزدیک 2 سالانده چه به؟ امیل سر بالافره کی لازره کی بجاره بینی. هکدیمنên şer ji filmê Star Wars were bîrawe bi lazerê êrişê ser dijminên xwe dikirin. Everhart dibêje ku ew ne armanca wan e. Ev çekîkyo êrişê ye. No, ev çekîkyo berevaniyê ye. Pisporê asmanî Todd Harrison şîrove dike. Lêzer dikare bi bingehî were bikaranîn da ku ji bo kûrkirina sensorên balafireke din an jî hatina mûşekek din yan jî heger ew lazer bi quweteke mezin be ew dikare bibe sedema şewitandina qulê yan jî lawazkirina banê mûşekê yan jî balafirê. Harrison zelal dike ku lazerên berevaniyê bere ku bi temamî werin bikaranîn evê bi salan werin ceribandin lê ew dibêje ku xeyala General Everhart ku danîna ev teknolojiyê li ser tankeran bibe avantajek gelek mezin. Tiştê herî baş ew e ku eger hûn xwediyê lazerek bin ku wekî mekanîzmeya berevaniyê bikarbînin ew tenê hewceyî zêdekirina hêza elektrîkê heye. û dikare êrişên xwe berdewam bike bi vî rengî hejmareke êrişên bê sinûr dê pêk bê. Çekên piçûk evê ku kar bi destên leşkeriyên Amerîkî dibêjin dikarin li şerê asmanî bandorên mezin bikin. ew derfetê dideme ku em li qada xwe bimînin. Ew destûrê dideme ku em alîkariya leşkerî û balafira bombawetinê bikîn. Ew ji bo ku em şer bikin pêwîst e. Belê ev tişt nihatê holê. Em gelek kelecanî li ser vê yekê. Kar bi destên hêzên asmanî hêvî dikin ku evê bikaribin ku di 10 salên pêşî da teknolojiya lazerê bidin ser van tankera.